Dışarıdaki biraz soğumuş. Işığı açabilir miyim? Ben bu kadar iş yapacağım, parayı siz alacaksınız, bana bir tane kağıt verin, ben istemiyorum diyor. Ya olmaz. Bir şey söz yok mu? Çekiyorum. Yavaşça inin şimdi. İn! İn! Tamam mıyız? Tamam. Evet. Bu bir. Teşekkür ederim. Şu şekilde. Vücudun yarım yağ çiziyorsa omuzga, çıkıyorsa ne bağlı? Alttan süper çık. Tamam. Ewa ji hefte heta hefteyî çi emrî de jin û mêr tevî sporê karan bikin, bişuxulin, kar bikin. Ji wê alî ve jî aniha jî li temamê bölge tevî bigere di her emrî de hem jin hem mêr vî karî dikin. Çûk û mezin ferq nîne û fêdakî wan zehf ji bo hem sihet û salixa wan û hem jî ji bo özgüvena wan û hem jî ji bo gelecexa wan jî vî işî de heye. Ke biştağılın. Hali hazırda insanı ma hafta hatta haftayı insan karın wen keç, pirek, zilam, zarok hem kes karı were ve spore bike. Ev jibonî hayata yekî jibonî go düzena yekî hebe yek disiplin be yek sürekli ser xwe be. Jibonî go va tişta em vê derse dine zarokê xwe. Zarokê me her gavê ê gotêne cem me em wa terbiye em wa delmin spore em wa delmin go hayata wa del pêşiya wa çi hebe wa soruna karbin aşmış bin. Engele goder kevne pêşiya wa bixêra vê sporê û bixêra me û bixêra ailê wanekê tabii desteke ailê wanekê û bixêra xocayê me mezin em tehlin go wa sorunê xwe ser wanekê re bavêjin. Wa engela rakin. Kurt ez têm bûşû zamanê me vala em li vir değerlendirmiş dikin. Melimê me li vir tişta me delimîne pir xweş e. Derek pir xweş e. Em vê em hem dikenin hem eğlenmiş dikin hem bûşû çalışmış dikin. Hoca me me pir uğraşmış dibe bûşû. Em hoca her saygı duymuş dikin. Hoca her pir teşekkür dikim go me bûşû çalıştırmış dike.